Mijara kursiya pêkhateyan, kursiyên pêkhateyan ku jimara wan a 11 heta nûke mijareke germ e ev demekê dirêj e. Neh car in jî ku ev skalaya hatiye tomarkirin, Dadgeha Federaliya Iraqê nikariye yek alî bike ka êdî ev yasa jimare yek ya sala 1992 ku skala ser hatiye tomarkirin êdî ne yasayî ne, birgên vê yasayê yan jî yasayî ne divêt wekî xwe bi taybetî ji bo hilbijartinên dahatiyên rêkê de yên Parlamentoya Kurdistanê ser heman yasa bi rê ve biçin. Carê em vê carê zêdetir girêdayî vê skalayê û ew çi madeyên yasa destûriya sala 1992 nehatîne tomarkirin em bizanîn ku êdî yasa jimare yek ya hilbijartina Parlemanê Kurdistanê ye eva ku ev skalaya li ser hatiye tomarkirin sala çendê li 1992 dengdan li ser hatiye kirin kursiyên pêkhateyan jimara wê bi taybetî jî li destpêkê yanê li 1992 10 kursî bîne ji bo pêkhateyan dabeşkirina wan jî li wî demî demî hatiye kirin û dengdan li ser hatiye kirin û hatiye cêbicîkirin bi taybetî jî di nava vê yasayê de ya jimare yek bi vî awayî bîne li noto duê 5 kursî ji bo Aşûr Aşûriyan nava Herêma Kurdistanê de weke pêkhate 5 kursiyên din jî ji bo Kristiyanan ew jî weke awayê bi taybetî jî Aşûriyan ku wek hev bûyne. Dofra bi taybetî jî gorankariyê bi ser jimara kursiyan de hatiye her di nava Parlamentoya Kurdistanê de dengdan li ser hatiye dan û hatiye bi taybetî jî tesbîtkirin li sala çendê li sala 2009ê kursiyek hatiye zêdekirin gorankarî li ser pêkhateyan jî hatiye kirin dabeşkirina ew kursiyên ku hatine zêdekirin 11 kursî ji bo pêkhateyan pêkhateyên di nava Herêma Kurdistanê de bêyî cudahî ku ewan jî mafê dengdayînê, mafê hilbijartinê, mafê beşdarîkirinê di proseya siyasî de bêyî cudahî heye ku bi vî awayî hatine dabeşkirin cuda ji cara destpêkê ya noto duê ku Kildan û Siryan û Aşûr 5 kursî ji bo wana çin, Tirkuman jî 5 kursî ji bo wana têne dabeşkirin û Ermen jî yek kursiya wana heye. Vê carê weke diyar Ermen û Tirkuman zêde bîne li beriya wê tenê Aşûr û Kristiyan hebîne 10 bû her du kabîne 5 ji 5 lê vêrê diyar e 5 ji bo Kildan, Siryan û Aşûrî 5 jî ji bo Tirkumanan weke pêkhateyeke diyar. Heta nûke postên giring jî bi taybetî jî me dîtîne destê Tirkumanan dane li aliyê din jî yek kursî ji bo Ermenan jî hatiye zêdekirin. Ev skala ku hatiye tomarkirin û neh caran jî hewl hatiye dan, dengdan yan jî mebesta min biryara dawiyê ji aliyê Dadgeha Federalî ya Iraqê li ser bête danan nehatiye danan. Çi birge ne yan jî çi birge û madeyên vê yasa jimareyê hene ev e ne. Birge yan jî madeya yek, neh, 15, 22 û 36 in. Ev birgeyên taybetî jî yên madeya yasa ya jimare yek ya sala 2009 yani mebesta min 1992 gel 2009 ku dîsa gorankarî serdihatîne ji bo taybetî jî bazineyên hilbijartinan yani ev birge yên madeyên taybetî jî yek û neh û 15 û 22 û 36 yên yasa jimare yek taybet in du babetên gelekên giring û heta nûke jî yek alî nebûye û biryara du mahekê jî li ser hat nehatiye dan çunkî skala li ser hatiye tomarkirin taybetî jî dibêjin divêt ev ne destûrî bin girêdayî bazineyên hilbijartinan in yek bazineyî be yan jî fire bazineyî çar bazineyî yan jî û girêdayî kursiyên pêkhateyan e kursiyên kota mebestan bi taybetî jî di nava destûr û bi taybetî ji wî hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de. Civîn dîsa hatiye gotin 11 vê heyvê bête encamdan. Ya giring vê carê jî ev e, cida ji carên derbas bûyî. Aye. Dadgeha Federaliya Iraqê dê bikaribe vê carê biryara dawiyê li ser de yan jî dîsa wekî carên derbas bûyî. Neh carên derbas bûyne. Vê em mijarê bi taybetî jî zêdetir nava stûdyoyê de gel Doktor We'dî Mizûrî şêwirmendê yasayî yê Parlemanê Kurdistanê behs kîn. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Selamet bî kak Şivan. Gelek memnûn. Neh car çûn bê yek alîkirina babetî. Boçî hinde cara tête paşxistin û nayête yek alîkirin? Eger pirs pirseke yasayî be. Belê. Zor spas bo cenabê te, silav û rêz bo cenabê te û bo bînerê Kurdistan 24. Rastî neh cara neh heyva de ev skala hate tomarkirin. Ez nezanim cihê heybetiye ne bes bo cenabê te bo her êkî yasanas bît êk car ew keyse hinde ê mezin nîne ku pêwîst bît hinde bigro bi kêş tê de bîtin û hinde paş êxistin tê de çêbîtin. Geleka asayî ye û geleka bi sanahî ye. Skala bêguman wextê tê te tomarkirin du beşê tê de hîn beşê şiklî bila nekê bîtin û beşê babetî ye. Berî hemî tişta tiviya dadgeh sehkete xwe aya taybetmend e ew temaşeyê vê skalayê biket. Aya ew kesê skala tomar kirî sifetek heye ta kotayî yanî ew mercê şeklî bila nekê bê. Yasayî ve doktor. Bêguman. Her du dirist in. Aha ve vêrê de berî hemî tişta tibî eve seh kiribay. Dadgehê bi rastî serpêçiya destûrî û qanûnî ya kirî. Çunku ew kesê skala tomar kirî serokê fraksiyona Sewz bûye di nav Parlemanê Kurdistanê de. Êkiş mercê bilindkirina an tomarkirina skalayê li dîv peyrewê navxweyî yê vê dadgehê dibêje te ew kesê skalay berz ket bo te'nlêdan dijî yasayekê ku ne destûrî ye, diviya sûdmend nebî tu ji wê yasayê. Eve yekem, eve ne yasayî, ne destûrî. Ne destûrî ye. Bêguman diviya eve red. Bo yekê, ew kesê ku skala. Bêguman. Ya duwê? Ya duwê, çênabîtin, êk bihêtin pêş kesekî dîtir be bax bîtin. Yanî di vê rê de tu dê daxwazekê key, bi xwe dê daxwaz key, bi navê kesekî dîtir te ew mafe nîne, tu ne parêzer î, tu te çi wekale jê newegirtiye. Mesela Tirkman û Krîstiyan ew wan e, mafê wan e da. Vê rê de te şoreş wan kesaye tu behsî Krîstiyana bikey yan jî Tirkmana bikey. Eve di vê rê de her diviya celsa êkê ne ya divê ev red biba. Lê yanî ev ev tişte hate ronkirin jî bo dadgehê kak Şivan. Yanî bo zanîna bînera û bo hemî xelkî. Ev tişte hemî hatine ronkirin. Ev peyrewê nav xwe heweyê danay dadgeh. Her heweyê çêkirî û heweyê kiriye qanûnek bi xwe. Ew ê jî bêje ke ew te çêkirî. Ew ê hema çi bene wergirî. Ez vê bêjim doktor. Heke wê bêjit yan jî wê cê bi cê biket ewa ku wana biryar ser dayî. Bo çî naket fişarên siyasî li serê ne em şên bijîn dadgeha federalî ne ya serbexwe di biryardanê de. Kak Şivan eve çêbît sê çar heleqa em ser ser vî babetî baxivîn bawer bike têra naket. Bes bi kurtî ev dadgehe ne ya destûrî ye, ne ya şer'î ye, ne ya qanûnî ye. Yanî ev ev bi kurtî ez bo cenabê te dibêjim. Ji hemî rûya be. Yanî cenabê te seh ketê bêgoman teşkîla an pêkhata vê vê dadgehê. Dema diktor te hemî dergeh girtin hema ez da biçime ser ya ya giring madem pêkhate ji layê yasayî ve çin çi bikin beramberî her biryareke ku sibayî derçû. Belê. Mesela pêkhata kak Şivan, mesela firabazneyî an jî êkbazneyî ev hemî şolê danerê yasa ye. Şolê perlemanê ye. Ew dê biryarê de nînerê xelkî di nav perlemanê de ew dê biryara vê çendê de. Aye em pêkhata çend kursî ka bi we terxan kirin, çawa dabeş kirin. Aye Kurdistanê. Ewana jî bi xwe fixreka yasayî ya derêxistî ku perleman nîne. Belê. Yan jî ew ne ji mafê wan e. Yasaya hey. Me me yasaya hey ku ne ku me nîne û hîç muxalefeka destûrî tu wê yasayê de nîne. Ez wekû perleman ew azadiya teşrîî miya hey rastî ez çawa bi çi şêwaz teamulê bikem bes bi şertekî ser esasê binemayê serekî destûrî nebin. Were bêjîn hêrbîniyekê bike di navbera Van deqet yasayê ew te'lê hatîne kirin digel deqet destûrî yêk bi serpêçî jî tu nabînî. Yanî eger em bê behsî ew dî bikeyin pêkhata pêkhata bo hemî pêkhata geleka rewa ye û ya baş e ku Kurdistan mesela bibîte yêk bazin e. Da dengê wan nefewitî. Yanî eger em bên sehkeynê dabeşkirina van pêkhata li ser navçet Kurdistanê û parêzgehet Kurdistanê dê bijî mesela Kiristiyan Suqlê we yê Dihokê belê hindekê teyn dîsa Hewlêrê çê dî jimareka kêm jî teyn Silêmaniyê. Di vê rê de bo ew kesê xwe kandîd ket kak Şivan wekû Kirîstiyan bo wî ya baş e ku dengê wî nefewtin Kurdistan hemî bibîte êk bazine bo wî. Doktor ya baş e ne ya baş e û berjewandiya wan de û berjewandiya aliyên siyasî de cire em bi vê bidanîne rexekî. Ji layê yasayî ve, qanûnî ve Beriya her biryarek jî bête danan. Pêkhate çin çi bikin û heta nûke çi kiriye? Yanî civînên heyîn rastî û li dijî van biryarên hene ne li dijî vê yekê hemiyê ne. Beş aliyê yasayî ve heta karek neyête kirin renge êdî sernegirit her daxwaziyeke wan hebe. Tiştê yanî hêbetî dîsa di vê dadgehê de karesat rû den kes pê nahesîtin. Ya ji min ve berî demekê pêkhata hez hebû ku xwe bikene beşeke di vê Beşdarî civînê bin. Belê, belê. Dadgehê qebîl nekir, red kir ev. Gotî ev e dê werê ket ku deweya du mahî katî em dê biryarê den ev e dibêjin berî du manga ye. Yani ev ev tiştekî karesateke mezin e xelkê me nizanî tiviya ev Yani ji lanê yasayî ve wanê mafê hey beşdarî civînan bin û ew bi xwe biryarê. Mutleqen heqê hey. Her kesê ku bizanîtin berjewendiya wî dê têk çîtin mafê hey ew xwe bigehîte dadgehê nek tenha vê dadgehê her dadgeha dîtir bijî Wekû şexsê siyem em dibêjînê xwe bikete beşeke di wê skalê de û dawakariya xwe pêşkêşî dadgehê kir. Dadgehê ev tişte red kir. Ev e êkî. Ya Dî wiha jî heye, karekê wisa ji aliyê pêkhateyan ve hatiye kirin. Belê belê min min ha jî hebûye. Ev pêngavayê hatiye kirin û ya hatiye redkirin jî qebîl nekiriye dadgehê. Yanî dadgeh bi şêweyekî yeksa muamelê li gel hemî xelka naket kewate ewa serpêçiya destûrî ya diketin. Û muşkîla vê dadgehê kak Şivan biryarê tu yê binbirin, biryarê tu yê tu neşê çi ta'na lê bidey. Ev jî êkî ji wan tiştaya ew ew xwe pê girê detin û xwe pêst êxîtin. Çi biryar sibahî bi derexê dijî min dijî te di berjewendiya hin delayên siyasî de bêguman ew ew dê Doktor welew welew te êmaje pê kir ku hîç karekê wê neyê yasayê û neyê destûriyê eslen dadgeh xwe dibine re de neyê yasayê bes ma da bersiva vê jî bi ronî bidîn. Dîf wan yasayên wan a bi xwe danayîn. Dadgeha Federalî mafê wê yekê heye yan jî ji aliyê yasayî ve çi destkariyekê şêwaz yan jî bazineyên hilbijartinan yên Perlemanê Kurdistanê de bikin? Kak Şivan, sê deselat tê tê. Deselata teşrî'î, tenfîzî û qezayî. Me ev destûrî de hatine rêkxistin. Her îkî ji we taybetmendiya we jî hatê diyarkirin. Naçibî tu sinorê xwe bazînî. Gava te bazand ev bêjin zimanê qanûnî bêjin îxtîsaba sulteyê hate kirin. Kewate serpêçiyaka geleka mezin e. Tu deselata Dadwerî, te maf nîne tu cihê danerê yasayê xwe bidanî rabî, yasayê biguhorî, rast veke, yasaya ka dîtir derxe ve karê te nîne. Heke te dît bendek, yasayek ne destûrî ye, temam, bêje eve ne ya destûrî ye, pêdivî ye bo wê parlemanî ewa ev yasa derexistî rast veketin. Belê tu xwe bidanî cihê danerê yasayê, eve karesateka mezin e. Çi di dinya de ne çêbûye û eve teban rengvedana wê dê gelek gelek mezin bît. Nek tenha ser ser Herêma Kurdistanê, ser. Iraqê jî ser simeta ser simeta bêjim deselata dadweriya Iraqê. Bêguman ev kak Şivan yanî ev dadgehe bi xwe heke bê pêkhata wê dibînî gomaneke mezin e tê de. Te pênc şîeyî teyîn, du erebê sinî teyîn, du kurd teyîn. Di vê de biryar zorî ne derdikevî. Kewate her wextekî vîya şîa dijî Herêma Kurdistanê an jî dijî her taîfeka dîtir Biryarê bi derxit bi zorîna pênca dê derbas ketin. Ev e şilayekî. Û biryarê hebîne berîn û keterê Zincîraka biryara dijî Herêma Kurdistanê derçûn berî hingî. Şilayekî dîtir ve hekem bê sehkênê bêguman destê derekî yê di vê dadgehê de heye. Hîç şik di vê rê de nîne. Hindek layenên siyasî digel hinde dewletê dewrober gelek maytêkirinê dikin. Tewcîha vê dadgehê li dî berjewendiya wan û berjewendiya wan layenên siyasî. Ev e jî Taban eger Iraq bi xwe ez behsî Kurda tenê jî nakim. Ev dibîte karesat ser Iraq bi xwe. Eger zîtirîn dem yasayê vê vê dadgehê neyête derixistin û ev deste ev deste bi xwe komplît eve nemînîtin bête guhorîn eve dê muşkîlet mezin bo Iraqê bo Herêma Kurdistanê jî de. Doktor We'dî Mizûrî Şêwirmendê Yasayî yê Parlemanê Kurdistanê gelek spas Spas bo cenabê te jî kak.